Abdulhalîm Seçkîn, Doğru Haber. Emanetê bide xwediyê wê. Osman Îbnî Talha el-Hacebî muhafiztiya Ke'bê dikir. Kilîdên wê pê re bûn. Wexta cenabê Hezretî Pêxember ji bo fethê ket Mekkeyê, Osman deriyê Ke'bê girt. Dema cenabê Pêxember kilîd xwestin, gotin kilîd li cem Osman in. Cenabê Pêxember ji wî xwest lê qebûl nekir û wiha îfade kir, Ger min bizaniba ew pêxemberê Xweda ye, min ê bidanayê. Hezretî Elî zenda wî bada, kilîd jê girt û deriyê Ke'beyê vekir. Cenabê Hezretî Pêxember têket Ke'beyê û du rekat nimêj kir. Cenabê Hezretî Pêxember dema ji Ke'beyê derket, Hezretî Ebas kilîd ji wî xwest û got, Wezîfeya belavkirina avê ji bo heciyan bidin wî. Li ser vê yekê ayeta Bêguman Xwedê emr li we dike ku hûn emanetan bidin xwediyên wan û dema we di navbera mirovan de hukim kir bi edaletî hukim bikin. Bêguman û bêşek ev çi xweş şîret e ku li we dike. Bêguman Xwedê bi heqî dibihîze û bi heqî dibîne. Nazil bû. Cenabê Hezretî Pêxember ji Hezretî Elî re got kilîdan şûnde bide Osman û jê lêborîna xwe bixwaze. Wexta Hezretî Elî wisa kir Osman jê re wiha got. Te kilît bi zorê girtin, te eziyet li min kir. Aniha jî tu bi nermî bi min re dipeyivî û qiseyan dikî. Hezretî Elî jî wiha got, Xweda derheqê rewşa te de ayet nazîl kir û ayeta ku nazîl bû xwend. Li ser vê yekê Osman wiha got, Ez şahidiyê dikim ku ji xeynî Xweda tu îlah tune ye û dîsa ez şehadet dikim ku Muhemed Resûlê wî ye û bû misilman. Em ji vê ayet û sebeba nazilbûna vê ayetê vê yekê fehm dikin. Wezîfeya ku tê tewdîkirin û dayîn, emanetê mesûliyet û berpirsyarê ye. Divê kî heq dike bide wî. Ger ev wezîfe di cî de bê dayîn edalet e. Ger wezîfe, selahiyet û mesûliyet ji kesên heq nekirine re bê dayîn, bêedaletî û neheqî ye. Lewra wê ew kes riayetê wê wezîfeyê neke. Di cî de wê wezîfeyê bi cî neyne. Dibe ku bi vê mesûliyet û selahiyetê guneh, munkerat û xirabiyan bike. Ji ber vê yekê divê wezîfe ji kesên ku dixwazin re neyê dayîn. Ev wezîfe ji kesên heq dikin re bê dayîn. Divê ew wezîfe ji kesê layiq û xwediyê wê re bê dayîn. Hin kes ji bo heqê vê wezîfeyê bidin vê wezîfeyê naxwazin. Ji ber meyla xwe ya li meqam û dinyayê vê selahiyet û mesûliyetê dixwazin. Xaye û armanca wî ne riza Xweda ye, ne îqamekirina vê wezîfeyê ye. Dixwaze nefs û daxwazên xwe rehet bike û bi cî bîne. Dixwaze bibe xwedî şan, şeref û navdarî. Ev yek jî ji cehalet û nezaniya wî ye. Xweda Celle Celaluhu wiha ferman dike, Me emanetê xwe li asîmanan, li erdê û çiya teklîf kir. Wan xwe neda ber hilgirtina wî wezîfeyê û ji berpirsyariya wî tirsiyan. Lê belê însan ew hilgirt. Bi rastî gelek zalim û nezan e. Însanê mu'min û bawermend ehlê emanetê ye. Kesê ku riyayetî emanetê dike ye. Kesê heq û mafê emanet dide, heq û mafê her wezîfe û mesûliyetê dide ye. Ji bo vê yekê çi ji destê wî were dike û bi cî tîne. Vê wezîfeya xwe îhmal nake. Di dem û wextê de tê ser kar û wezîfeya xwe hewlê dide ku vê kar û wezîfeya xwe herî baştir bi cî bîne. Vê mesûliyet û wezîfeya xwe ne li gor dilê kesekê, di çarçoveya heqiyê de dike. Lewra Xweda vê yekê dixwaze. Xweda di ayeta pîroz de mu'min û bawermendan medih dike û pesnê wan dide. Ew rîayetê emanetê dikin, soz û we'da ku didin bi cî tînin. Ger ev selahiyet, mesûliyet ji kesên neehîl re bê dayîn, wê bi vê yekê neheqiyê, bêedaletiyê bikin, bêrîtiyê bike û ev yek jî webalek mezin e. Ji ber vê yekê divê selahiyet û mesûliyet ji kesên heq dikin re bê dayîn. Ji kesên ku edaletê îqame dikin re bê dayîn. Xweda înşallah me bike nav evdên xwe yên jêhatî û edaletxwaz ku bi wezîfe û mesûliyetên xwe tev digerin û hereket dikin. Amîn.